لروجاوای کردستان باجارێک بالکێش خوشک و جوان شیرین هەیە جێرات بێژن عامودێ مرۆڤên عامودێژی ئینسانên باشن نافدارن بچ نافدارن برەوشەبینên خوا navdarin bi helbestvanên xwe bi zana û dînên xwe amûdê navdar e dezgeha FM arta FM bi münasebeta roja rojnamegeriya Kurdî peykerê ez ji amûdê hez dikim danî ev peykere hûn dibînin gelekî ciwan e bi rastî xelkê amûdê diçin wê derê wekêj ber ku kêfxweş in diçin dîmenên xwe sûretên xwe li berdigirin binêrin ev jî di zarokên şîrîn in hûn dibînin ku tûnel li wê derê ev dîmenên xwe girtine bi def û zirneyê xelkê pêşwaziya vê dîmenê ciwan kir xelk diçin wê derê li pêşiya wî peykerî wêneyên xwe digirin zarok di nava dil de bi cih dibin û ûşxwara dîmenan digirin weke bîr anîn ez ji amûdê hez dikim her bajarek dikarin dîmenekî wiha çê bikin rastî meselên Kobanê dikarin çê bikin ez ji Kobanê hez dikim ji xwe re hesa bikin Qamişlo jî Dirbêsî jî Tirbespê jî hemû bajarên Kurdistanê çil rojavayê Kurdistanê çi jî li beşên dinên Kurdistanê dikarin tiştên wiha çê bikin xatirê